Piştî ku karwanê siyem ji hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê giha nava bajarê Kobanê de, fermandeyekê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê dibêje ku ji vê sibehê ve şer sivik bûye û hêzên Pêşmerge û balafirên Hevpeymaniya Navdewletî berdewam in bi karê xwe ji bo rûbirûbûna rêxistina DAIŞ li bajarê Kobanê û niha tenê sê kolan mane destê DAIŞ de. Fermandeyê Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li bajarê Kobanê Emîd Diham Gergerî ji Arkê re ragihand ku piştî du roja ji şer û pevçûnên giran di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ li bajarê Kobanê îro şer sivik bûye. Lê balafirên Hevpeymaniya Navdewletî çar cara pêgehên DAIŞ li rojhilatî bajêr û derdora Girê Miştenûrê û taxekaniya Ereban bombebaran kirin. Emîd Diham Gergerî her wiha got ku ji vê sibehê ve çekdarên DAIŞ bi top û hawne taxên ku dikeve rojavayê bajêr topbaran dike. Lê hêzên pêşmerge bi roketên Katyuşa li wan vedigerîne û pêgehê wan topbaran dike. Gergerî serbar kir û got ku bara mezin ji bajarê Kobanê di destê hêzên Kurdî de ne û tenê sê kolan mane destê DAIŞ de û ew niha hemahengiyê li gel hêzên YPG'ê yên li bajarê Kobanê dikin ta tevahiya bajarê Kobanê bikeve destê hêzên Kurdî de. Ji alîkî din ve û li gorî hin çalakvanên meydanî ku çekdarên DAIŞ li bajarê El Bab a ser bi parêzgeha Helebê ve otombîlek bombe dikirin da ku kiryareke xwekujî li bajarê Kobanê pêk bînin. Lê berî ku bombekirina otombîlê bi dawî were, otombîl teqiya û ziyaneke madî ya mezin gihande baregeheke çekdaran û hejmareke zêde jî ji çekdaran hatin kuştin. Hêjayê gotinê ye ku duh çekdarên DAIŞ êrîşek tund kir ser Cada 48 û derdora Girê Meştenûrê û rêya gundê Termikê, lê hêzên Kurdî ew êrîşa wan têk birin û di encam de şer bi giranî di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ de heta demekî dereng ji şeva borî berdewam bû. Her wiha di encama wî şerî de otombîleke Hemer û alaveke leşkerî yên çekdarên DAIŞ hatin têkbirin. Helebçe Sadûn, Ark.